Pirtûka xwendinê, rûpel 113, ders 5 C. Hîndarî 14. Guhdarî bikin. Navê min Alan e. Ez grafîker im. Di çapxaneyekê de dixebitim li Duhokê. Dema ez hîn sê salî bûme, bavê min di qezayekê de miriye. Ez sêwî dimînim. Diya min bi cefakariyeke giranbiha min xwedî kiriye û daye xwendin. Ji ber ku rewşa aborî ya kalikê min baş bû, wî jî carinan alîkariya me dikir. Helbet bê bav mezinbûn zehmet e. Heta jiyê 17-18 salî. Piştê wê meriv dikare jiyana xwe bimeşîne. Alîkariya dê û kalkê min ji min re bûbûn destekên sexm, ku ez karibim li ser lingên xwe bisekinim. Heman alîkariya ku min ji wan standibû, niha ez dê ji kur û keçê xwe re terxan bikim. Navê min Dîlan e. Ez dezgehtar im û di dikaneke qumaşê de dixebitim. Min diya xwe hîç nedît. Ew di dema anîna min a dinyayê de diçe ser dilovaniya xwe. Li riya nexweşxaneyê min diwelidîne û ew dimire. Ez sêwî mezin dibim. Pîrika min heta çar saliya min min xwedî kiriye. Paşê bavê min dizewice û ez li ber destê dêmariyê mezin dibim. Ew jî ji min re ne xirab bû, lê tiştekî balkêş e her çiqas min diya xwe nedîtibe jî, mîna ku ew her tim bi min re be. Min ew di hundirê xwe de hîs dikir. Fotoyên wê yên di albûmê de dibûn moral, destek û li ber dilê min digeriyan.